Jinavenda Ruçiyan radyo denge gelden başkodarın hejayru 24 termehi 2025 penşemin Brüksel'e saat 8'de lamede çağırdı. Emin uçen dınava rojede peşkeş bikin nesbek çenser nuçi. Dağıtık da xuyani da. Cemil Bayek jirojname yeni yaşam eraxıvi. Heştu heş xaletgirin Nobel'e bıdaxuyane ke destek dan pevajuy açtı ucvaka demokratik. Endam konseri ve bera KCK xabat andok ji ajansı an hayraxvi. KCK ji bu Emine Ocak peyamal sersağı yewişand. Firyan uçen xwedekên navenda ragihan dûn û çepemeniya HPG tekîlar êrişên artêşa Tirka dagirker û destwerdana hêzên gerîla daxuyaniyek da. Navenda ragihan ku di navbera 13 û 23 tirmehê de qadên gerîla bi sedan carî hatiye bombebarankirin û evagahî parvekirin. Di navbera 13, 17, 19 û 21 tirmehê de li herêma Metina tünelên şer ên li qadên berxwedanê yên Beşîlê û serê Metinayê 6 caran bi droneyên bombebar kirî. Di navbera 17, 18 û 21 tirmehê de li herêma Metina qada berxwedanê ya serê Metinayê 362 caran bi çekên giran top û obûsan. Di navbera 13, 17 û 19 tirmehê de jî li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê qadê berxwedanê ya girê bihar 11 caran bi çekên giran top û obûsan hatin bombebaran kirin. 20 tirmehê li herêma Metina dagirkeran hewda bikevin nava tünela Şehîd Xemgîn a li qada berxwedana ya Dêrgelê. Gerîlayan bi çekên ferdî bersivdan. Piştî destwerdana gerîla dagirkerine çarman xwe vekişînin. Di navbera 13, 23 tirmehê droneyên îha-sîha li ser herêmên parasteyên medyayê geriyan û karê keşfê û êrişê kirin. Li herêmên Zap, Metina û Xakurkê jî bi armanca dagirkeriyê rê tê çêkirin. Dîsa li herêmên Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê û Metina banga teslîmiyetê li hêzên gerîla hatiye kirin. Li herêma Metina jî gerîlayan bi teknîkê bersiva hewldana dorpêçkirin û êrişê îmhayê yên li ser tünelan dane. HPG NRÇ çar gerileye şehit bun ve hürmet bir ani gut jibu geliye ke ji düdüline bun u xwe ji bu azadiye gelime feda kirin. Navên deragandun û çepemeniya HPG çar şehidên tekoşîna azadiya Kurdistanê bir ani. Navên de gut hevriye me dijwar, hêvî, aram û azadî sala 2022 li qadên cuda yên herêmên parasta medyayê şehîd bûn. Em wan bi hürmet û minnet bi bîr tînin. Van hevrê û hevalan li dijî polîtikên qirkirinê sekneke dîrûkî ra berkirin. Li qadên herî zor û zehmet xwe ji ber ti fedakariyê nedan aliyekê. Bi beşdariya xwe ya bê dûdulî bûn milîtanên fedayiyên Apoyî, bê tereddût jiyana xwe fedayê azadiyê gelime kirin. Wê berxwedana wan ji bo me bibe sedema têkoşîneke hîn mezintir. Di serî de malbatên wan ên hêja em ji tevhaya welatparêzên Kurdistanê li sersaxiyê dixwazin. Nasnameyên şehîdan û hane Xelîl Hesen bi nasnav dijwar Efrîn, navê dayîk Zelûx, navê bav Hesen li Efrînê ji dayîk bû 20 îlona 2022 li Xakurkê şehîd bû. Menal Akbal bi nasnav Hêvî Bahadır, navê dayîk Selîme, navê bav Celal li Almanya ji dayîk bû û 7 tirmeha 2022 de li Zapê şehîd bû. Yakup Ertuğral bi nasnav Aram Ferqî, navê dayîk Münevver, navê bav Mehmet Şîrîn li Batmanê ji dayîk bû 22 tabaxa 2022 li Zapê şehîd bû. Waat Kinehir bi nasnav Azadî dijwar, navê dayîk Cewahîr, navê bav Rat li Qamişlo ji dayîk bû 22 tabaxa 2022 de li Zapê şehîd bû. Cemil Bayık gut em dixwazin siyaseta demokratik bikin. Hevserokê konseri ve bera KCK Cemil Bayık ji rojnameyê Yeni Yaşam re bersiva pirsên rojnamavan nezahat duanda. Cemil Bayık gut dewlet û desthilatdarî dixwazin divê pêvajiyê deraya giştî bidin bawerkirin ku wan li dijî PKK têkoşîn kirine û PKK têkbirine. Êdiriyeke cuda li ber PKK nemaye lewma ew teslîm digirin. Bi van gotina hem xwe dixapînin hem raya giştî dixapînin. Bayık gut ku PKK tevgereke têkçûyî nîne wa jî vê tevgereke weleye ku gihîştiya asteke navneteweyî. Bêyî rêbera po, bêyî tevgera Apoyî, bêyî Kurdan, bêyî jinên Kurd dewleta Tirkiye êdî siyaseteke nikare bimeşîne. Ev yek zelale. Lewma gotin û têgihîştina ku desthilatdarî û derdora desthilatdariyê hewl dide biafirîne bêwatene.
Diveraya gişti başzanibek û gavên hatine avêtin bi înisiyatîfa şahsiya rêbera po hatin avêtin. Tevgera me ji bo gavên rêbera po bicih bîne gavên yek alî avêtine. Divê devlet û desthilatdarî vê zanibe û wateya wê jî baş fêm bike û demil dest gavan bavêje. Bayê got ku heta îro devlet û desthilatdariyê tu gav avêtiye. Tecrît dewam dike. Ji bo gavên û bên avêtin divê şert û mercên karkirina rêbera po biguherînin sistema îmraliyê êdî bi dawî bibe. Bayêk li ser pirsa hin nirxandinên giştî têne kirin ku Dem Partî û CHP li qadeke hevpar digîjin hev li Erdoğan got em MHP û Dem Partî sê îtifaqin got ya ku vê diyar bike Kurdim. Ji bo desthilatdariyê jî ji bo muxalefetê jî Kurd diyarkerin. Lê Kurd ne palikên ku hinekan bikeve desthilat hinekan bike desthilatdar yan ji hinekan ji desthilatdariyê daxîne. Armanca Kurdan demokratîk bûna Tirkiyeyê û pratîzekirina riya siyemîne. Ev rê jî riya demokratîk bûna Tirkiyeyê. Divê gavên vê yekê bêne avêtin. Heştu heş xeletgirên Nobelê bi daxuyanekê çepemenî ragihandin ku destekê didin pêvajoya Aiştî û Civaka Demokratîk xeletgirên Nobelê banga rêbera po weke ronahiya hêviya ji bo gelên herêmê binav kirin. Yon Williams û Şîrîn Ebadî pêşengiya vê hewldana xeletgiran kir. Ji bo ku ev pêvajo ji bo çareseriyê bi encam bibe xeletgiran ji saziyê navnetibê û ji Serokkomarê AKP'ye Erdoğan re name rêkirin. Nameyek ji Konseya Avrupa Dadgeya Mafê Mirovan Avrupa CPT Komiteya Mafê Mirovan a netewên yekbûyî re hatiye nivîsandin. Xeletgiran ji ber bin pêkirina mafê hukûqî rêbera po ev sazî rêxne kirin û xwestin ji bo kêmasî bên derbas kirin divê mafê hêviyê bixin dewrê de. Di nameyê de xeletgir vê nirxandinê dikin. Banga Birêz Abdullah Öcalan dewama wî rihê aştî û biratiyê ku Alfred Nobel timî işaret pê dikir. Em weke xeletgirên Nobelê vê hewldana Birêz Öcalan nas dikin û destekê didinê. Di çarşoya müzakereyên aştiyê ku ji nû ve dest pê kirine em dixwazin ku nûnerê meşrû yên gelê Kurd û lîderê wan Birêz Öcalan azad bibe û ji bo ku bawayeke hîn xurtir tevlî pêvajiyê bibe şert û mer jê re bên çêkirin. Divê ew karibe bi parêzerên xwe re, bi partiyê xwe re û bi hemû aktorên vê pêvajiyê re bi serbestî hevdîtinan bike. Nameya duyemî jî Serokkomarê AKP'ye Erdoğan re hatiye nivîsandin. Di nameyê de tê xwestin ku di doza rêbera po de biryarên Dadgeha Mafê Mirovan Awropayê bila bicih bîne û ji bo pêvajî bi aştiyê bi encam bibe berpirsiyariyê bigire. Xeletgiran wiha bank li Erdoğan kirin. Birêz Serokkomar berî niha di dema hevdîtinên Osloyê de 2009-2011 û pêvajoya İmraliyê de 2013-2015 we xwedî li pêvajiyê derket ve destek da van pêvajoyan. Wan deman bi rêberê kontrola we û nûnerên hikûmetê bi Birêz Abdullah Öcalan re hevdîtinên li hevkirinê meşandin. Herçend ji hevdîtinan imkaneke aştiyê dernek hetibe holê jî ev nayê wê wateyê ku aştî û li hevkirin mümkün nîne. Xeletgirên Nobelê balkişandin rewşa şîdet û şer a ku li cîhanê zêde dibe û bi bîr xistin ku ji karê lîderan e ji bo nirxên aştî û demokrasiyê gavên wêrek bavêjin. Ji Erdoğan xwestin ku bi vîzyona lîdertiyeke bi vî rengî ji bo aştiyeke birûmet û mayînde pêşengî bike. Xeletgiran di nameya xwe de bi bîr xistin ku azadiya fîzîkiya rêbera po û tevlîbûna wî ya rasterast a ji bo pêvajiyê wê peyamên xurt ên hêviyê bide temamê gelên li herêmê jî. Endamê konserê ve bera keceke xebat Andok ji ajansa Anha rojnamavan Ekrem Bereket re axivî. Xebat Andok diyar kir ku ev komkujiya niha li ser Alewiyan, Durziyan, Xristiyanan tê kirin xeteriyeke pir mezin nîşanên gelên di Bakur û Şatê Sûriyê dide û têkane rê xwe parastin û birêxistin bûne. يعني رژیم باسی چو اما دوسوی چه هات یعنی عب خطرین لسر گلان لسر جنی لسر جواکی گشتی جهوری رابو رانه بو جبو یکی سروکاتی اما بحثا تشتگی دکن هم دریج بکن ده دریج بکن نها ایریشی عربی ها دکن چونکی
bê rêxistî dibînin. Niha êrişî durziya dikin çünkü hinekî bê rêxistî dibînin. Niha ji ber çi tam nikarin êrişî Kurda bikin? Dîsa jî dikin de. Çünkü Kurd hinekî rêxistin kirîne, xwedî pergalin, ispat kirine ku yani dikarin li ber xwe bidin û yani ji bo jiyana azad xwe hemû feda bikin. Pergala anha heyya ku dixwaze qaş û Sûriye bê rêve bibe yani çeşidekî Daişê ye. û tişta ku anha ji gelên Rojavayê Kurdistanê li gelên Sûriyê giştî tê xwastin tenê ev e yani. Xwe rêxistin kirine, xwe kirina hêze gere yani adeta baweriya ona gere bi xwe hebe. Civak neçarin ji bo hebûna xwe biparêzin, ji bo rûmeta xwe biparêzin, ji bo tune nebin, xwe biparêzin. Ji bo vê yekê jî gere xwe rêxistin bikin. Eviya jî hinekî rêbertiyê vê dema dawiyê hinekî kirer Rojava me, peyveke ku tê zanîn esas em di kîjan çarçoveyê da bikartînin, em di çarçoveya yekbûnê da bikartînin. Civak ku dewlet pir zêde bûne rikber. Devlet her dixwazin wada ta civakê tune bikin, civakê asîm nebikin. Eviya bixura her aloziyetîne. Her di navbera civak û dewletan da dibe sedema şeran. Entegrasyon ev e. Lihevkirina dewlet û civakê. Lihevkirina dewlet û civakê. Dewletê jî entegreyî civakê ve. Mesajekî we ji bo gelên Bakur Rojhilatê Sûrî hevêm karin bikir. Destpêkê da yani ev şoreşa Rojava yani tabii biz bi keda şehidan çêbû, bi 10,000 şehîdê me çêbûn, bi 10,000 birîndarên me çêbûn. Şoreşa Rojava ne tenê şoreşa Rojavayê Kurdistanê ye. Yan jî ne tenê şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Eger ku hev qas xwedî derketin ji bo Rojavayê şoreşa Rojavayê Kurdistanê çêbû, demek ki ev şoreşa di heman demê de şoreşa mirovahî ye. Yani temsiliyeta hêviyekê dikin, hêviya jiyana azadin. Berê her kesî ya rastî Rojavayê Kurdistanê. Yani şoreş daha kurkirin mesela. Şoreş ji pozisyona şoreşeke askerî û siyasî derxistin kirina şoreşeke çandî. Yani bi kurtasî pir tişt fêrî her kesî kir. Pir tişt fêrî her kesî kir. Bu ilhameke pir mezin, hêviyên pir mezin ava kir di dereqê jiyana azad û hekevda. Ji bo Emine Ocak ku yek ji sembolên dayîkên Şemiyê bû li qada Galatasarayê merasim hat darxistin. Cenazeyê dayîka Şemiyê Emine Ocak li qada Galatasarayê bi merasimekê hat oxir kirin. Hevseroka Komeliya Mafê Mirovan İHA Eren Keskin, endama heyeta İmralî Pervin Buldan, Berdevka Partiya Demokrasî û Wekeviya Gelan Dem Partiya Ayşegül Doğan, Parlamenterên İstanbulê Yên Dem Partiyê Rêveberên Bajêr û Navçeyan, Parlamenterê Amedê Partiya Gela Komara CHP Sezgin Tarlukulu, mirovên Şemiyê rêxistinên civakiyên sivîl, parêzvanên Mafê Mirovan, dayîkên aştiyê partiyên siyasî û bi sedan kes tevlî merasimê bûn. Derbesta Emine Ocak a bi paçê reş pêçan dî anîn qada Galatasarayê li masaya ku derbes lê hate danîn wêneyê Emine Ocak û pankarta binivîsa min dev jê berneda em dev jê bernadin hate dalqandin. Karanfîl danî ser derbestê. Di merasimê de qala çîroka jiyanê ya Emine Ocak hat kirin. Keça Emine Ocak, Mesîre Ocak axivî got, dayîka min a ku ji êşê sebir ji sebirê jî hêviya firand. Dayîka min tu bû hêvî di dilê bi milyona mirovî de. Tu her tim bi serbilindî sekînî. Ne tenê êşa te, êşa herkesî di dilê te de bû. Me di çavên te de êşa yên wildakir hîs kir. Em ê wan ji bîr nekin. Em niha te ber bi Hasan birê dikin. Em ê ji bo hemû dayîk bav û xizmên xwe yên wildakirî li ber xwe bidin. Hevjîna Fehmî Tosun bi kiryar Nediyar hate windakirin, hanım Tosun axivî got, em sozê didin te dayîka Emîne. Em ê têkoşîna te li erdê nehêlin. Oxir be ji te re. Li wê derê dayîk hene ku li benda te ne. Dayîka Elmas, dayîka Berfo, Hasan li wir e. Em ê dema ku te Hasan hembês kir, em ê jî kêxweş bibin. Endama hêta İmralê Pervîn Buldan jî got,
ev qat qada dayika Emine'ye ev qat qada berxwedaneye ku beriya 30 salan dest pêkir tê li piş xwe bi milyona miroviş Slavan li Hasan Savaş Abdullah bike kujer wê bêne da rizandin hesab bidin oğur bejî dayika Emine hevseruka îhadêrên keskîn jî axivê got dayika Emine yek ji wan kesan bû ku çalakî da dest pê kirin têkoşîna dayikên Şemiye ew qasî xurt bû ku îro neçarman vê qadê vekin te em hînî gelek tiştan kir xweş razê Merasim bi duruşmeyên dayê em li vê derê bi dawî bû. Cenazeyê Emine Ocak ve saat 16 de bibin cemxaneya Gazî. Piştî jî li goristana Gazî li keleka gora kurê wê Hasan Ocak werê veşartin. Hevserukatiya konsere ve bera KCK jibu Emine Ocak aku sembola dayken şemiye bu peyama sersagiye veşan. Peyama KCK vuhaye em bi xemginiye ki mezin bi vefata Emine Ocak abi tekoşin berxwederi u legerin adalet etên askirin hesyan. Ev yek ji keseyten sembol en dayken şemiye bu. Kurevi Hasan Ocak pişti konkuja Gaziya İstanbul'e 12 adara 1995 jaliye polisen devlete mafya u hezen kontra ve hatın katil kirin. 27 gulana 1995 li qada Galatasarayê pêşengî ji çalakiyan xizmên kesên ku jaliye hêzên devletê ve hatine wenda kirin rekir. Dayê Emine bi têkoşîna xwe ya bi biryar û ısrar a ji bo dîtina aqubeta kurê xwe Hasan Ocak bû çavkaniya hesret û hêzê. Di tevaya jiyana xwe de ticarî dev ji têkoşîn û lêgerina adaletê berneda û di pêkhatina bîra civakî de roleke girîng lîst. Berxwedana sembola lêgerîna adalet û hukuk hakikatê ya dayê Emine ve têkoşîna me ya ji bo sosyalîzm azadî û demokrasiyê ronî bike. Em soza xwe dubare dikin ku em ê xeyalên wan ên ji bo aştî adalet û demokrasiyê pêk bînin. Em ji malbat xizm û gelên xwe re bi taybetî ji dayikên Şemiyê re sersaxiyê dixwazin. Serokê Baroya Colemêrgê got ji bo entegrasyonê qanûna azadiyê dibe. Serokê Baroya Colemêrgê Ergün Canan diyar kir ku ew jî di merasima dîrokiya ku gerîla bi îradeya xwe çekên xwe şewitandin amade bû got ew kêlî pir girîng û dîrokî bû. Jinaha û pê ve erk dikeve ser milê meclis û desthilatdariyê. Parêzer Canan giringiya komisyona ku vê li meclisê were avakirin anî ziman û gur şer rawastiya. Divê meclis bi erka xwe rabe. Di çarêseriya demokratîk pirsgirêka Kurd de rola komisyona meclisê mezin e. Divê komisyon ji bo sererastkirina qanûnan kar bike. Parêzer Ergün Canan got divê temeke were betalkirin. Divê maddeya 66 mafê hemwelatbûna wekev bi destûra bingehên were garanti kirin. Em weke Baroya Colemêrgê her dem amade ne ku her cure destekê bidin komisyona ku li meclisê were ava kirin. Berdevka Meclisa Jirana DPP Berivan Bahçeci li navenda partiya xwe têkildarên mijarên di rojevê de civîna çepemeniyê li darxist. Di rojevê Berivan Bahçeci de banga serdemê ya rêberapo paradigma rêberapo rola jina avakirin aştiyê de hebû. Berivan Bahçeci got bi hêvî bawerî û bi felsefeya jin jiyan azadî em ê bi hev re aştiyê saz bikin û jiyana azad ava bikin. Banga aşitî û civaka demokratîk a ku Birêz Öcalan di 27 Sibatê de anî ziman ne tenê ji bo gelê Kurd ji bo tevî gelan gelên bindest jin û baweriya rojhilata navîn re wek perspektîfeke radîqal rêyên çareseriyê nîşan dine. Tekoşîna azadiya gelê Kurd li gel çekdarî diwarê civakî û birdoziyê de jî veguhertineke nû armanc dike. Pêşengtiya jinan jî nîşan dide ku paradigmaya tevgera azadiya Kurd li ser azadî û nirxên civakê hate sazkirin. Pêşengên avakirina aşitî û civaka demokratîk jin bixwe û ji bo avakirina jiyana demokratîk em li her qadên jiyana xwe tekoşîna xwe mezin dikin. Aşitî bi gavên demokratîk bi gavên ku wekhevî û nirxên azadiyê esas digre bi gavên zagonî mümkün e. Ev heqîqet pir zelal e ku
ji bo aşitî û civaka demokratîk bikeve meriyetê divê azadiya Birêz Öcalan pêk bê. Nexşereya çareseriya Birêz Öcalan ancak diyalog û müzakereyan wê encam bide. Perspektîfa Birêz Öcalan a azadiya jinê jiyaneke demokratîk û sosyalîst armanc dike, li hember qeyranên modernîteya kapitalîst bi paradigmaya modernîteya demokratîk rêyên çareseriyê pêşkeş dike. Pergala ku li rojava bi pêşengtiya jinan hat avakirin, pratîka vê paradigmayê ye. Ji bo paradigma Birêz Öcalan a azadiya jinê ekolojîk û demokratîk bikeve meriyetê em wek berpirsiyareyeke dîrokî tev digerin. Bi hêvî, bawerî û bi felsefeya jin jiyan azadî ve em bi hev re aşitiyê saz bikin û jiyana azad ava bikin. Mesadayken Aştiye Bankirin, endam Mesadayken Aştiye Hanife Koçe Diyarkirk û merasima îmhakirina çekan peyamen girînge û ev tişgotin. Piştî îmhakirina çekan dewletê gaveke ku em pê bawer bin navêtiye. Ji dewletê tê daxwazkirin ku em heya em li pişt aştiyê ne. Endama Mesadayken Aştiye kevê ışık ji got dewlet هیچ تو گاو ناویتیه همو بار دانیه سرملی کردم جبو آشتی دیو herkes berpisyariye لخوا بگیرم زاروکن من نه اوینداره چکنه او تنه جبو آزادی تیت کوشن زاروکن من دیروکا جهان دی تی کوشنا خوا به تیپن زیرین وساندن ما همو گاوین حوجه آوید ایدی دورا دولتیه جبو کلی برا پوکار به پیواجوی ریو به بلا مرجنوی به آوا کرن کور جهر تشتیره آماده نه İnisiyatife Yekitiya Demokratik ve 26 Tirmê de li navçeya baz de agiriye konferansek li dar bixe. Berdevken İnisiyatife Gülcan Kaçmaz Sayit û Mehmet Kaçmaz û Leyla Zana, İkbal Dure, Cemile Turhalı, Gülten Kışanak, Faik Bulut û Hasan Özgüneş ve de konferansede baxıbın. Bahaman Armancı ve li Merdineci konferansek were darxistin. Ji İnisiyatifa konferanse Orhan Ayaz Diyarkirk û konferans giringe û got Armanca konferanse evek û yekîtî û ittifaq di navbera Kurdan de peş bikeve. Pêvajoyek li pêşiya û divê riya siyaseta demokratik ji bo pêvajoya avakirina aştiyê were vekirin. Rêbera PKK hemû pêdiviyên pêvajoyê pêk anîn. Êdîdora devlet û desthilatdariyê ku gavên pêwîst bavêje. Hevdîtina nûnerên rêveberiya Xweser û yên desthilatdariya demkî hate paşxistin. Nûnerê rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Herêma Bakur û Şatê Sûriyeyê Fransayê Kerîm Qemer ji anefera axiviyê got hevdîtina ku diviya bû di navbera nûnerên Bakur û Şatê Sûriyê û berpirsên desthilatdariya demkîya Şamê de bihate li darxistin hate paşxistin. Kerîm Qemer sedevên paşxistinê eşkere nekirin lê li ser hevdîtina biraydarên Fransayê re got rast e şandeyek wê were lê hîna negîştine Fransayê. Qayyum Riya Zozanan Çenake gel perişan buye. Nişte cihên mix awane dixwazin riyên ber bi Zozana ve diçin bêne çêkirin. Cihan tenlî got wesayîtên wan ji ber riyên xirab ên Zozanan her tim xira dibin. Me bi dihan caran ji bo çêkirina rê serî li şaredariya Qayyum da lê bê encam hatine eştin. Berê 10 malbat diçûn wir lê niha tenê 3 malbat mane. Mirov neçarên ku bezên xwe bifirûşin. Ji ber vê yekê em dixwazin riyên me demil dest werin çêkirin. Belê godan jemen û çên nîr û pêşkêşkirin ana xatire we dem baş.